Ji bernameyekê dê dem baş temaşevan nija em bernameyekî nû li pêşberî we ne. Temaşevan nija demsal demsala kerengê ye. Karê kerengê çawa ye, zehmetiya wî, zoriya wî em ê hîn bin. Em li ku derê ne? Em li gundê Şoxilê ya girêdayê Siwêreka Rihayê ne. Îro karekî çawa ye bi rastî em jî nizanin cara yekem e ku em ê bikevin nav kerengê. Em amade ne ger ku hûn jî amade bin kerem bikin em dest bi karê kerengê bikin. Temaşevan ne ji wek me got hêdî hêdî em bikevin nav erdê kerengê lê belê me kekê Teyfîk nas kin. Îro em mêvanê kekê Teyfîk in. Kekê Teyfîk merheba ji te re tu çawa yî baş î? Merheba ser çava Xwedê ji we razî bû jî bi xêr û xweşî hatin ser çava re. Em gelekî spas dikin. Em ji gelekî rehet in em spas dikin. Ez ji Şêxuliyê ez Tivîq ez lawê Sebah Ehmedê Erkiyê soyadê me Araq. Belê. Wele Nik dikarî pasa gund bikî hûn li vir çi dikin? Wele li vir Rewşa we çawa ye li vê derê? Em heywancilixiyê dikin işte pezê, dewarê. Lê wenda sonra em derin mesela wekiya kerenga em derin radike em tînin kîlo 2-3 milyon, 4 milyon, 2 milyon em difiroşin. Beqal tê digri dibin, Diyarbekir tê dibin, Sêregê tê dibin. A mîwer wakîna em Cihê we cihê we nav Sêwerekê û Amedê de ye ne wisa? Di ara Sêregê û Amedê de yî. Tam ferq nake. Ew jî 60 kîlometre ew 60 kîlometre. Ne wisa eynî ye. Cihê we gelekî xweş e. Ferq nake. Em ê niha nav erd de çi bikin kekê Teyfik? Em ê nav Me haziriya xwe jî kiriye. Em ê wakîna hazirliya xwe bi vê fera xwe ve bi vî xilçê xwe ve em ê têkevin nav erd em ê em ê kerenga rakin. Kerengê xwe jî bi zehmet bi zehmet radibe yani. Ev jî hesin e ev xirçî. Hesin e. Yani îro Erdê hişk e loma? Erdê xwe hişk yek û zeman jî wer bûyî însan berê bi xilçê dar radikir an wiha her kes rehetiya xwe zane. Vî xilçê hesinî jî ker yanê qedand kereng ji ortê rakirî. 11 mayî. Kereng jî kêm e ne wisa? Pir kêm e. Tamam hêdî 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 em biçin nav erdê xwe. Hêdî hêdî em biçin nav erd. Erê em binerin ka kereng îro yê çi qismetê Ka kereng îro zehmetê wî çawa yî. Em biçin hêdî hêdî em biçin nav erdê kereng xirça xwe jî me bir ka em binerin nav erd çi heye. Yawaş yawaş em herin nav erd. Erê. Gundê me em cera dibê Şêxulî. Şêxulî baliyê Sêregê yî. Sêreg zaten baliyê Urfê yî. Ege îsal çiqa sal e ji bav û kalê xwe da em giştê dane em heywancilixiyê dikin. Em çiftçilixiyê mesela tenê eyrêkê kêlik du kêl erdê xwe heye. Erdê xwe diçînê radike datîne. Pez xwedî dikin, dewar xwedî dikin. Gorê wiya em yaşamaxa xwe dikin. Êgê mesele îro îca bi kereng re ureşmîş dibin. Êg ji xwe re tê şixula wî tune ji xwe tê kereng. Em bibê heftak deh ro 20 ro mehkê eg li ser ev çi weri tê ji xwe tê kerenga beqal digirin. Berê tucar hebû na beqal digirin. Diyarbekirê li Sêregê tên tên kîlo 3 milyon 4 milyona digirin li vira li ber malê digirin dibin. Ege Tevfîk niha em te got ev navê çi bû? Xilç, xilçê hesinî. Xilçê hesinî. Înce xilçê hesinî zerar nadê. Zerar didê abla. Zerarê 30% 40% wî ji kok da radike, dikuje. Yok. Carek din şîn nabe. İşte carek din weya şîn nabe nîvî wî şîn dibe işte. Pir zahmet ji pir zahmet. Pir zahmet. Min tew min qereng kereng nedîtibû heya îro çawa mirov radike li dor derdorê hemû kevir e. Hemû kevir e. Pir zahmet e. Zahmet. Na tu çêke ez jî viya çêkim nasa. Ere. Heya mirov yek doyê çêdike pişta mirov dişkê. Abla zor zahmet e. Em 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 dibê zahmet e şolê ê bajêr dibê nalo dibê malê şolê dibê Divê ji xwe hema çolê şintê radike tîn dixwe hema ne qolayî. Na Allah. Wisa nîne. Bi zehmetê. Ka ez nika mirakim. Bi ked û kesbê. Ne qolayî. Na Allah ne qolayî. Xer tiştekî rehet nîne. Na. Te got em çiqas difiroşin kereng? Wele kereng vê derê bira kîlo 4 milyon bira 3 milyon zêdetir. Erzan e. Zêde nagire. Ew jî beqal tê digirin. Beqal ji Diyarbekirê û ji Sêregê beqal hene tê digirin. Dibin ji xwe ew jî bi kar ve difiroşin. Ka bi min çêkir. Ay temaşevanine ji heya min yekî derxist. Ux maşallah. Xwedê pir zahmetê kir. Wele zahmet e. Strîn jî hene. Strînê wî jî hene. Strînê wî jî hene. Êdî zamanê wî Êdî hat êdî striyê wî zêde dibe. Her derê striyê zêde bibe. Her derê zêde dibe. Her derê zêde dibe. Heya me. Ew qasî bilind dibe. Heya mekî jî heye piştî wî tune ne? Heyanî avî mehe Nîsanê biqede hetanî a meha pişt wê jî va kerengê berê rabûyî buharî. Ha di şopa wî de car çêdibe em car radikin. Nav de wek şîr heye. Ew şîr. Ew ew ji wî re dibê jehrî. Jehrî. Dibê jehrî wî zêra wî mesele. Ew zêra jî ji bo heyvanê penîr ew zêra îlaj e. Yani heywan ya bi xwe baş e. Eh bi xwe xweş e yani weya özellikle bizin deve. Erê. Vana ruhê wan ji kereng e. Allah Allah. Wala deve bizin. Ruhê wan ji kereng. Mirov jî kereng pir hez dikin. Eh meriv jî. Nexweşê kerengê hene xwe hez dikin. Meriv giş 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 heta ji derve jî mîletê car dijî hez dixwazin dixwaze. Dixwaze feqet Hinkî niha tu car kêm bûne, hinkî zehmet çêbûyî nexweşî derket. Îsal baran jî bariya, nebariya ye. Îsal kêm bû. Erê. Zehmet îsal hebû yê kereng. Em bimeşin pêş de. Em pêş de jî bimeşin. Ya Allah ya Bismillah. Dema şeval ne je bi rastî jî gelekî zehmet e. Rastî pir zehmet e yanî. Strîn hemû çiken destê min. Yanî hûn dibînin. Wala hûn dibînin. Wala zehmetê xwe pir e. Û ka em çawa bikin? Em dibên dibê na ma zehmetê kereng tune dibê kereng kûliya wî 2 milyon 3 milyon dibe. 2 milyon 3 milyon. Tune zehmet wî. Çawa zehmet wî tune. Ji we digire diçe ser teble jî ser teble 15 milyon 20 milyon. Erê. Yani ji me re dibê buhayî ma dibê buhayî. Zehmetiya wî hûn dibînin? Zehmetiya em dikin, em dikişînin. Abla ew ra nava tu ya rake jî. Kîjanê? Ew wî rak tu ez jî rak. Dema kereng wî çavên çavên min tirse. Zor yani abla kereng. Pir zor e. Pir zehmet e. Ecêb zor e. Min texmîn nedikir ew xwe zor e. Hayır. Rabû. Rabû nasıl? Bırakın. Ava. Kokayı. Bravo. Keke Tevfik. Abla. Çiye, çiye. Ev mezin e mesela. Ev derê jî tê xwarin. Ev ciyê şîn. Ew jî tê xwarin. Wa toxim ha. Ha, wa toxim. İşte em bi toximê ra dikin. İşte ê dimîne mesela dibi toxim. Hinkî wî jî ava ne mesela va nav toxim. Sera ez ji jora wî nasa. Va na ases va nav toxim. Wa dibi toxim va nav. Ev cinsa wî dibe toxim. Ew cinsa wî dibi toxim va cinsa nav toxim. Me çitek pê va neheşt toxim moxim hemû çû. Ew toximê wî jî pir xweş e. Nasa. Wal. Ji xeynî kengere hûn çi dikin? Wa pez mezin e li pişt me. Pezê te ne? Wa pezê min in. Pezê. Ê pîr mîrîn ê buharê nuh zayînê ê vê zistanê hatinê beranê hatin nêrî nuh zanê êm tune yê. Êm külya cê çûyî du milyon a. Pir her tişt pir giran bûye. Külya kayê a sor milyon ku 670 de a gewr heft hezar e milyonekê pêşiya wê. Wela heywanên îsal pir zehmet e îsal xwe der jî naxim. Ne wisa? Na xwe der jî naxim yanî pir zor e. Tu pez û çêlek xwedî dikî ne wisa? Pez û çêlek xwedî dikim. Wela li gund jî xwedî dikim pir zor e. 100 milyar mesref min kiriye. Bêyî îlacê, bêyî berdeana min sade ê min dayê. Ji xeynî pez çêlek tu çitek nakî, înca kereng jî çêdikî. Na, na kereng ev e, kereng sadece ji bo xwarina xwe tînim. Erê. Ji bo firotanê Îsal ez bêm şota yani îsal tune bû. Belê. Bo firotanê îsal qe tiştik tune bû. Milletê hat hefta kî de qediya. Li van dera hûn firengî mirengî îsot çimişte şîn de? Wele firengî îsot em bi qasê goreyê xwarina xwe. Em Mesele bi qasê em bibê dorimik erd nîv dorim bi dorimik bi em bo xwarina xwe îsot, balcan, şamik, xiyar, kundir, dolme. Te got em van kerenga em koya xwe tijê dikin ji bo xwe çê dikin ne wisa. Salê berê te çi dikir te difirot. Mesela salê berê keşka mû lawkê min diçûye ji xwe difirotin. Yomiya wan dihat 100 milyon, dihat 50 milyon. Di meh çend meh heye kereng bigihîştî mirov Mehekê. Mehekê. Mehekî zêdetir milletê diqeland yani. Li ku derê derdorê de mesela ji xeynî gundê te derdora te. Gundê min li vê çewrî gişî heye em ji gundê xwe dernakevin. Erê. Em ji gundê xwe nikar gundê cîranê xwe. Heqê me tunî yanî wira lafikê Her kesek erdê wî heye. Her kes mantiqa gundê xwe. Mantiqa wî heye ser mintiqa xwe çêdike. Mantiqa gundê xwe da wê ew ê da kerengê xwe radike welo mesele gihayê xwe be eger çi be her kes bêlga xwe da yê. Heywanê xwe çi be bêlga xwe de nikar bêlga cîranê xwe hevalê xwe. Yanî misadê bixwaz dikane misadê nexwaz nikar. Hada ka wekî te em nika tişkî bêjin yanî ji hêla Cîrantiyê û gundîtiyê û ewê da mecbûr e em wê misadê jî bixwazin. Wekî di em weta tên em hîkî bi hev da tal dibin, em diqeherin. Em dê bê ewa me hatî, ma qey em jî henê. Gereng ji me re jî lazim e. Tabi hem dixwin hem Xwarin vexwarin ji me re jî heyî gerek dike ke em viya jî ya yetîmîş bî Xwedê kirî em ji xwe lê dikin. Ma dibê we çandiyê. Ê law Xwedê çandiyê Sonî em ji xwe radikin pê feqîr û fiqarê me ji xwe pê îdara xwe dike. Na ez tiştekî pirsim. Me niha van kerenga çinî saleke din eyn cî de kereng dernakeve ne wisa? Eyn cî wî de derdikeve 10% wî seqet dibe. Yanî her sal ew verima wî ew ka wî dikeve ne wisa her verina wî? Verima wî dikeve toxim mesela na tevî te yek rakir ew toximê wî pê ve bû. Wa toxima îşte en az 500 dendikî digire ew dendika li bêlgê bela bi pênc hebe şin bibe tabî faydeyê. Ew toxima kompîle diqede Reyê wî jî bin erdê ki bi qasî çar tiliya ew ê bê kereng rabû ew koka reş weya yox dibû wa şin nabû. Divê mirov çend hebê bihêle yanî ji bo E gere bimînê. Yanî boy toxim dimînê di nav kevir de yê milet bi ziyamet nikare zêde rake. Di nav kevir de dimînê toxim dimînê toxim wî bera dibe. Ez mesele min bi xwe. Dest mesê min jî hemû bû strî. Dest dibi strî dest gi diqelişê. Ji bela wê jehriye wî da. Jehriye wî pirrê meyîm yanî ew jehriye wî pir ew yanî laşê însana hesas jê ra. Zuwa dike niha destê min zuha bû. Zuwa dike. Temaşevanê nêja bi rastî wek min got destê min a pir zuwa bû hem şîriya navê heye hem jî strîn tê de heye ew mirov aciz dike. Em ê dewam bikin. Bi rastî bernameyê gelekî zor e. Em ê xwe awa bercêr berdin. Bercêr herin. Awa bercor herin erdê nerm. Kereng li vê. Tu pêşî biçe. Avê bergê. Kerengê geheye em rakin. Kevire meşa wî jî zor e. Mirov mirov nikare bimeşe jî. Na meşa xwe jî va ewa hinkî ziyametê erdê xwe kevirê. Erê. Me satila xwe, mîntaqa xwe, me xilçê xwe yê hesinî anî. Em hatin, em bûn yek. Me qemeranên xwe ve em hatin, em çûn, em ket me qapî vekir, em ket nav hewqê, me em çûn nav kerenga, me kerengê xwe rakir. Me kereng rakir, me got em ê êvarê kerengê xwe em ê tev çêkin, em ê tev rakin, em ê bikin sihor, em ê bikin fitar. Em bo yê keda xwe jê tam kin, fayda xwe jê bibînin. Nala kanê ked şîrîn e, hela ked xweş e, ne xweş e. Ay çi zor e. Di bin kevir de û giyakî wisa. Ji qehra ez bi desta çê dikim ha. Mêzek bibînin. Divê zehmetê kereng tune ha divê tune. Kabdin. Ha divê tune ha. Zehmetê xwe pir pir. Kî ne kî bêje kereng ne zehmet e wê gunekar be. Ha wê gunekar be. Eyvallah. Belê temaşevan nece îro em ketin nav gundê ku Kerenk lê şîn dibe. Ez û Kekî Tevfîk bi hev re em meşiyan û hevalên xwe bi rastî ji ber ku her der kevir bû gelekî meşekî zahmet bû. Piştî ku em meşiyan em ketin nav erdê Kerengê. Destê me de ew alavên ku em pê kereng radikin hebû. Me kerengê xwe ji nav her du kevira û bi şoxlê xwe me xiste navê û me çinand. Bi rastî ew beş li gor min gelekî zehmet bû. Ji ber ku hem bi desta tê çêkirin û dema ku kereng jî me çinî strîn tê de hebûn. Her ku me kereng çinî ew strîn bi rastî ketin nav destê me. Ew jî gelekî zoriya wî beşê bû. A tu viya rakî a xelkê xwe alvirxê a vê hêla nerm. A jî viya rak. Bi rastî mirov ji bo kerengê dikare vêya bîne ziman. Kereng rast e em dibînin li her derê tê firotin demsal demsala kerengê ye. Wisa ji dûr ve dema mirov temaşe dike mirov ew zehmetiya wî nabîne. Lê di nav erd de dema ku me bi hev re kar kir me dît ku çiqasî zehmet e. Ez niha ve dikarim bêjim kesên ku karê kerenga dike pişta wî dêşî, destê wî dêşî û gelekî li ber tavê jî tê kirin. Ew jî gelekî zehmetiya vî karê nîşan dide. Temaşevan nêjan ji xwe em niha nav erd bûn me li erdê xwe kerengê xwe çinî bi rastî jî gelekî zor bû. Niha ji niha ve em destê min diêşin yekî Tevfîk yanî ew qas zor bû nizanim. Zor bû. Wala gelekî zor bû. Niha me anî. Me xiste sat li li xwe anî vê derê name çi bikin key Tevfîk dikarî ji me re bêjî bêjî. Em ê em ê na çêkin, temîz bikin. Em niha dişon paqij dikin ne? Tertemîz bişon em ê paqij bikin em ê hûr kin. A em ê sor kin Xwedê qayîl bibe Xwedê bi qismet ke em nisîb ke em ê bixwin. İnşallah. A inşallah zehmetê xwe pir ê wele Yani mirov dixe nav avê em çiyê paqij dikin qaşilê ser ra dikin. Ne wisa van tiştê Qaşkê ser ra dikin ciyê leke girtiyî ciyê ew girtiyî. Em wan davêjin. Em wan davêjin. Em awakîna bi vî şikilî ve soyîmîş dikin postê ser wî. Em jê dikin, wisa hûr hûr dikin. Awa. Heta gereva sirgî wî gijê bê. Sirgî wî gijê nebe. Nav destê me sim hemû bi. Gitije dibe. Îja sibe tu destê te daha zêde wê bêşe. Sibê destê min bêşe. Ana destê nayşe. Ha îşê min zor e. Sibê ku destê min bêşe. Wellahîn zehmetê xwe heye yanî. Em ê niha vana pijinin ji bo fitariyê jî hazirî bikin. Ji bo fitarê Tertemîz em ê çêkin ji bo fitara xwe hazir bikin. Erê. Xwedê silametiyê bide. Em ê Hûn ê hûn zivistanê çawa dikin? Te got em dixin ava şor ne wisa? Na. Ya. Hûn dikin ava şor? Na em nake ava şor. Em dîrek men tînin awa kîna tîn soymîş dikin tertemîz çê dikin dikelînin û em werkîna çîşkî ava wî lê dicemidin em awa hema xefîf ava wî jê derdixin û em dixin poşêta û em em dixin pîstika û dixin dolabê heta salê tê. Kingê be hûn dikarin derxin ji xwe re bixwin. Kînga bê em înga derxin. Hûn xwarina wî bi hêk çê dikin an jî ji xwe mosa Em bi hêk çê dikin hêk hebe bi hêk çê dikin hêk tune bijî em bê hêk çê dikin. Niha temaşevan nêja êdî êdî em ê vana paqij kin. Piştî ku ev paqijî xiraz bû bi rastî paqijiya wî jî wisa zehmet nîne. Qaşil maşilê serî radikin. Qirêjiya wî radikin. Ev ya ne çop e ne wisa ve? Na ne çop e. Em ê rakin û piştî wî em ê em ê ew kin. Em ê bişon cardin û em ê bipijînin. Em keringê xwe tînin, em tertemîz em çê dikin, em dişon, em davin beroşê dikelînin. Di kelê şûn de em dikin sizgêçê lê dicemidê, dicemidê şûn de em diguvêşin. Em werkêna oldegî gibî em davin beroşê, beroşê de em çîçik rûn davinê yê. Em hêk dudê xwe nav de diqewirînin û tînin çê dikin. Em ber li ser sifra xwe datînin û em dixwin. Temaşevan li Jebelê me kerengê xwe ji nav erd anî, anî vê derê paqij kir li gel ewqas zehmetê bi rastî jî hem pişta min hem jî di nav destê min gelekî dêşin a nav destê min dişewite ji ber strînê wî. Me anî vê derê me paqij kir piştî me paqij kir me danî serî niha me xistê quşxana xwe quşxana me li ser e ji bo fetariyê em ê amadekariya xwe bikin. Bi rastî ez dikarim bînim ziman karê kerengê dema ku mirov li ser tebla dimîne gelekî xweş xuya dike dema ku dipije tê ber me gelekî xweş e. Lê ya herî zehmet beşa herî zehmet li gor min çinandina yê bû. Me jî heya ji destê me hat me ket nav erdê kerengê me karê kerengê kir. Heya bernameyek din karekî din li bajarek din em ê car din pêşberî we bin dema xweş be.